Regeza 37, Îbadeta pak. Ji ber ku perizîna Xwedê û law yek ji taybetmendiyên herî girîng ên peyxama Yûhenna ye, divê em kalîteya îbadeta xwe ya takekesî û paradîgnî binirxînin. Weqfên ku em pê dijîn. Eger em heta bêdawiyê bijîn, dema ku ji Xwedê re peristinê dikin, Divê qelsiya îbadeta me çiqas bêtir be. Peyxam 22 8 9 Û yê ku van tiştana bihîstine û dîtine ez Yûhenna me. Û dema van tiştan bihîstim û dîtim, bona ku li ber lingên milayketê ku van tiştan nîşanî min dane secde bikim, xwe avêtim xarê. Em li vir qonaxên demkî lê konstera dibînin, ez nikarim Yûhenna sûcdar bikim. Lê milayket ji tiştê ku qewimî bi rastî xemgîn bû. Û wî ji min re got, Tu carî meke. Helwesta wî çiqas qenc e. Mîna ku wî jê re got, Wisa meke. Ji min re secde meke. Ji ber ku ez rêhevalê te yê xulam û yê birayê te pêxemberan û yên ku bi gotinê vê kitêba digirim, Ji Xwedê re secde bike. Ji Xwedê re secde bike. Di peymana Yûhenna de di hin xalên demê de ji ber ku gava Yûhenna cara yekem Îsa Mesîh dît em bixwînin. Peyxam 1, 17 Û dema min wî dît, ez mîna miriyan li ber lingên wî ketim. Ev îbadetek rastîn e. Wî destê xwe yî rastê danî ser min û got, Metirse. Yê pêşîn û yê dawîn ez im. Ji ber vê yekê milayket ji Yûhenna re got, Meke. Îbadet mijareke sereke ye ku li seranserê peyxama Yûhenna derbas dibe. Wek peyxam 7, 9, 12. Paşî vêya dîtim û avay ajaweyek mezin ya ku kes nikare bijimêre ji her netewî, ji her êrîşî, ji her gelî û ji her zimanî ava bûye. Di vir de ferqek heye ku gelo vê bawermendên ku li cenga mezin de rizgar bûne û şehîd bûne yên jî behsa hemû bawermendan dike. Bi rastî ferq nake ji ber ku cewhera beşê li ser îbadetê ye. Li ber text û li ber berxikê ve sekinî bû. Qeftanên spî li xwe kiribûn û di destê wan de guleyên xumrê hebûn. Û bi dengekî bilind diqêriyan û digotin, Xelaskirin mexsûsî Xwedayê me yî li ser text ve rûniştî û berxikê ye. Û hemû milayket li dora text û kalepîran û çar afirên zindî ve disekinîn û li ber text xwe bi ser rû avêtin erdê, ji Xwedê re diperistin û digotin, Amîn. Bila pesnahî û bilindahî û zanyarî û şikrî û hurmet û hêz û qudret bi abadîna abadînan ve ji Xwedayê me re be. Amîn. Berevajî van kesên ku li pey şeytan bûn pir mezin e. Bînin bîra xwe dema ku me li peyxama Yûhenna 13 nêrî û wan bi ejderhayê rastdariyê daye cinawir ve perestinê kirin. Ev serokê xerab Zalim ku dê derkeve holê ku em ê jê re dibêjin dij Mesîh e. Û ji cinawir re perestinê kirin. Wan bi şeytan bi xwe jî ji wî kesê ku şeytan kontrol kir û hêz da wî secde kirin. Û bi gotina ma kî mîna cinawir e, kî dikare bi wî re şer bike. Îro li dinyayê mirov hene ku ne hewce ne dibêjin em diperizin şeytan lê diperizin karên wî û mirovên ku Ew bandor bike li gorî îbadata Xwedê. Dema ku em vê nakokiya mezin dibînin, em wê bi ya di peyxama Yûhenna 15 de hatiye nivîsandin re bidin ber hev. Û qasîda qûlê Xwedê, Mûsa û qasîda berxikê distêrin û dibêjin, Ya Xudan, Xwedayê ku şiyandarê her tiştî ye, karên te mezin û yên bi wan ve şaş dibine. Ya Qiralê pîrozan, rêyên te rast û bi dad in. Ya Xudan, ma kî ji te natirse û navê te bilind nake? Ji ber ku tenê tu pîroz î. Belê, dê hemû netew werin û li ber te biperistin. Ji ber ku karên te yî bi dad bi eşkeretî hatin dîtin. Îbadet. Regez dibêje îbadeta pak. Ji ber ku perizîna Xwedê û law yek ji taybetmendiyên herî giring ê peyxama Yûhenna ye, divê em kalîteya îbadeta xwe ya tekakesî û paradgdanî binirxînin. Bi nêrîna we regez mantîqî ye. Bêguman ew watedar e û mijarek pir kesane ye. Û ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Bi çi awayan bawermend îro ji Xwedê re îbadetê nakin, heta ku ew bi cûr be cûr celebên pûtperestiyê sûcdar in. Di navbera perizîna şeytan û peristiya cinawir de ku şeytan kontrol dike û perizîna her tiştî ku pêwendiya wê heye, berevajî perizîna Xwedê û Îsa Mesîh ronîkirina me heye. Lê regezek ji bo jiyana me tê pêkanîn heye ku dibêje. Bi çi awayan hin bawermend îro ji Xwedê re îbadetê nakin, heta ku ew bi cûr be cûr celebên pûtperestiyê sûcdar in. Ev rêzek pir nazik e, ji ber ku peyva Xwedê me hîn dike ku her tişt tê pêşiya Xwedê celebek pûtperestiyê ye. Gelek caran zehmet e ku em van sînoran ji hev cuda bikin û destnîşan bikin. Ji ber ku malbata me dibe ku pêşiya Xwedê be. Lê belê divê em malbatên xwe rûmet bikin, lê Xwedê pêşiya her tiştî ye. Hevalên me dikarin bên pêşiya Îsa û tiştên madî dikarin werin pêşiya Îsa. Kêfxweşî, heta kêfa ku Xwedê afirand jî dibe ku pêşiya Îsa were. Ji ber vê yekê wekî bawermend Pêdivî ye ku em gava em ji rêzê derbas dibin, binirxînin û ji hev cuda bikin û pêşîneyên me yên eşkere betal dibin. Çaxê em tevî Xwedê bin, em ê êdî wê pirsgirêk tune be. Çimkî Xwedê wê berî her tiştî be. Çawa ku peyxam ji me re dibêje, di vê navberê de Divê em bijîn ku bêtir bibin mîna Îsa. Her çend divê em ji her tiştî ku ew dide me kêfê bistînin û li hezkiriyên xwe yên nêzî me xwedî derkevin. Lê ne hewce ye ku em bi tu awayî kesek an tiştekî deynin pêşiya Xwedê. Ev dijwariyek xweş dide me. Dema ku min bi xwe li ser van peyvan difikirî, min ji xwe re digot, Divê ez bi baldarî li ser van gotinan bifikirim û tiştan ji nû ve binirxînim. Li gorî tiştê ku Xwedê di derheqê îbadetê de hînî me dike.